Silav qutabiyên xweştivî li zanista Polonehê ev rol li bendê pênciyê belê li babetê nesaxî ye. Nesaxî têkçûna firmanên asayî yên leşî ne. Yanî demê em nesax bîn hindek karên asayî yên leşê me dê hine ji kar keftin ku şûl nakin hindek endam beşên leşê me bi dirustî karê xwe nakin dibîte nesaxî. Nesaxî jî cûrê te yî, me nesaxiyên nevegir yên heye û nesaxiyên vegir. Nesaxiyên nevegir ew nesaxî ne ku li kesekî bo kesekî dî nayête veguhastin. Çêdibît ev nexweşe bo me ya ne bêne veguhastin bo kesekî yan jî girêdayî bin tuxmî ve wekî nexweşiya hemofîlya ya xwînberbûnê ku tê de kesê nexweş xwînayî namehît ku nexweşiyeke tuxmî ve girêdaye û ew ne hindek nexweşoxîn dî nevegir ne şert e jî bo maweyî bin. Leşê me peyda bibin li encam li cigarekêşanê an kêmiya çalakiyan. Em bên wan hokarên tûşbûnê nesaxiyê nevegir bêjin çi ne? Zor xwarina xwarên pirçewrî û bikarînana sîstemê xorakekê nerêk ku em dîf wê heremê xorakî neçîn ku kîloan leşê me pêdivî pitir heye em wê bi rê zûtir bixwîn wî cûrî. Her wesa cigarekêşan û kemî çalakiyên werzişî. Ev hokare we dikin ku derfeta tûşbûna mirovî bi nesaxiyên nevekir gelek zêdetir lê bên. Dûrkeftin ji van reftarên nebaş dê te dê me dûrê xist ji nesaxiyên nevegir. Nesaxiya vegir, nesaxiyeke ji kesekî bo kesekî dê te veguhastin hokarê wê jî zîndewerek e. Û dibêjine ewî hokarê wê dibîte egerê nexweşiyê dibêjine hokarê nexweşiyê an hokarê nesaxiyê. Wekî vayrusan, Hokarê nesaxî zîndewerekî hûrbîn e yan zîndewerekî dî yan vayrûsek e yan protînek e dibîte egerê nesaxî. Gelek hokarên heyîn çi zîndewerekî hûrbîn bît yan zîndewerekî dîke bî yê mezin bîtin yan jî vayrûsek bît yan protînek dibîte egerê nesaxiyê. Vayrûs bên pênasekên vayrûs çi ye? Vayrûs tenûkên biçîk in ku nexaneyî ne ku em nabijîne zîndewer em neşên bijîne vayrûs zîndewer e çimkî sîfetê zîndewerê tê danîne û bo zûrbûnê pişt bi zîndewerên dîke dibestin. Ew bi xwe neşên zûr bibin. Tenê eger nav daxilî nav leşê zîndewerekî bin hingê ew dişên zûrbûnê bikin. Çimkî dê leşê wî zîndewerî bi kar înin bo xwe. Rêkên veguhastina nesaxiyên vegir. Êk rêka hewayî. Hindek û karê nesaxiyan bi rêka bayî dêne veguhastin. Bêhnijîneka bi tenê wekî evî wêneyî de. Bi reka zûra çipkan dê vepexijin û çêdibît zîndewerê hukarê nesaxiyê di nav de bît. Kelûpelên pîsbûyî. Bêguman eger me şûşek bi kar îna ku yê kesekê tûjbûyî bî berîn giviyê bi kar înoy, çêbît hukarê nesaxiyê bo me bête veguhastin. Çêdibît ew kesê ne sax bakteriyan yan vayrusan dîsan ser gelek tiştên dî bihêlîtin. Ev caw tiştên pîsbûyî kelû bo nimûne deskê dergehê ye yan kilîl in yan karînana şeyê kesê tûjbûye yan xal ya ser û çav pêhişkirinê dest û çav pêhişkirinê li kesê tûjbûyî tu bi kar bînî. Ji kesekî bo kesekî dî. Hindek hokarên nesaxiyan parîkariya peywendiya êkser di navbera du kesan de belav dibin. Ev ca çê dibît bi destlêdanê bît yan rêka maçîkirinê bît yan jî berkeftina pirsgên kesekê tûjbûyî yê nesax bibî. Rêka çarê bi rêka giyanewera dibît hokarê nesaxiyên bêne veguhastin. Giyanewer hindek hokarê nesaxiyên heldigirin ev ca çê dibît mirov bi kerwan yan bakteriyan yan her bi zîndewerekî dî tûşî nexweşiyan bibît. Rêka pêncî xwarin û av anku xwarin û vexwarina. Çêdibît ev avên bo me bo malê me tên pakij bin. Lê hindek cara çêdibît hêlên avê bihêne şikandin yan wêzgehên paladina avê dibin bi lafa ve bibin gel ava pîs têkel bibin û bo malê me bêne veguhastin. Ev rodane ji rêkê didene hindek zîndewerên hêrbîn biçine nav hêlên giştî yên çûna avê de. Û ev bakteriya di nav xwarin û vexwarinê me de geşê bikin dîsan çêdibine hokarê nesaxiyê. Ev ca ya pêtiviya kelûpelên xwarinê beriya xwarin amadekirin baş bêne pakijkirin. Her westa goşt û masî û hêkên ne baş kelandî çêdibî bakteriyên metrîzan û mişexurt di nav de hebin. Berî amadekirinê baş bêne pakijkirin û li demê kelandinê de divêt bo mideyekê baş bêne kelandin da ev bakteriya vayrûse ji nav biçin da me tûşî nexweşiyan nekin. Rêkên bergirîkirinê ji zîndewerên hokarên nesaxiyê. Heta çerxê bîstê jî pitirî ew nesaxên karên neştergerî bo datekirin egerê vegirtina bakteriyayekê dimir. Lê hin piştîngî nûjdar geştine wê çendê ku paqijiyeka sode çêdibîte. Egerê rizgarbûnê li van nesaxiyan. Ku evro xestexane û bingehên hişdarî teknîkên cuda cuda bi kar tînin bo nehêlana belavbûna hokarên nesaxiyê. Li wan rêkan jî girîngîdan bi pakijiyê, ew kelûpelên bi kar tînin gelek bêne pakijkirin, îca ew çi bikarînana tîşka di ser binefşî de ava kelandî û germkirinê ku ewan madan pê pakij bikin. Herwesa bikarînana madeyên kîmyayî bo kuştina hokarên nesaxiyê li bingehên saxlemiyê. Rêkên baş bo berkirin ji zîndewerên hokarên nesaxiyê. Rêkek li nîva çerxê 19 zanayê Fransî Louis Pasteur geşta rêkekê bo kuştina pitiriya bakteriyan di nav şilan de bikarînana û germiyê ku digote wê rêkê besterekirin ku ev rêke heta ev roj dîte bikarînan. Madde yên taybetî madên xwarinê germ dikirin da ew bakteriya tê de bêne kuştin ew zîndewerên hûrbînî tê de bêne kuştin nebine egerên nesaxiyê. Rêka duê pêkotîn û bergirî. Li dûmahiyên çerxê 18 Edward Jenner vekolîn li ser nesaxiyê kirin digotê awla xorîka. Ku ev nexweşiye bara pitirê tûşî çêlan bîn an giyaneweran bîn lê ew kesên ku serederî digel van giyaneweran dikir ev nexweşiye bo ta te veguhastin. Ev ca Edwardî têbîniya hindê kir ku ew kesên tûşî nexweşiya awla xorîka bûy leşê wan bergiriyek dijî vê nexweşiyê peyda kirî. Yanî ew ê cara duhê tûşî vê nexweşiyê nesaxiyê dibîte ve. Leşê bergiriyeka bi hêztir ya hey pişête vê nesaxiyê. Yan jî li demê tûşbûnê zîtir sax dibiye ve zîtir demekê kurttir çê dibiye ve li vê nexweşiyê xwe xilas dikir. Gote ev ê bergirî. Bergirî jî şiyana bergiriya nesaxiyeka vegire yan şiyana saxbûnê ye ji wê nexweşiyê. Piştî hingî Edwardî di karê xwe yê dinî de êkemîn pêkûta nû berhem îna ku pêkûte jî ew madeye yê harîkariya leşê me diket da bergirîkirina dijî nesaxiyê pêş bixînîtin ku evro li hemî cîhanê tê tevkarînan pêkûte. Pêkûte hokarê nesaxiyê yên kuştî yan yên lawazkiriyê yê xwe vedigirîtin ku neşên bibine egerê nesaxeka giran lê pêkûte wekû hokarê nesaxiyê ye bi bireka temam ku rêkê bo leşê me xweş diket da ku parastinê dijî nesaxiya pêş bixîn. Evê nexweşiyê bi nasî teve eva cure vîrus û bakteriya bi nasî teve da zîtir zal bî li ser û têk bişkênîtin. Rêkek xwedî bo bergirînê ji zîndewerên hokarên nesaxiyê dije zîndeyî ne. Dije zîndeyî jî madeke dişêt bakteriyan bikujî yan geşa wan lawaz bike. Çêdibît gelek cara êşanek an ku hewdanek li geriya me çêbibît belkî sebebê wê bakteriyayek bîtin an zîndewerekê hûrbînî bîtin. Lê xweşbextane dermanên heyîn ku dibêjine dije zîndeyî dijayetiya eva bakteriya diket têk dişkînin. Ew jî wekî amoxicillin û penicillin. Lê divê ku bikarînana dije zîndeyayê hişyar bî. Lê ew nesaxiya bîte egerê persîvê eger vîrusî bîtin hingî dije zîndeyî dijî vîrusa kar nakin. Çunkî antîbiyotîk em bibînê dije zîndeyî ye yanî tenê şête bakteriya û zîndeweran neşête vîrusa çunkî vîrus nayê jimartin li zîndeweran çunkî ew bi xwe pişt bi zîndewerekê dît bi estîtin bû geşekirinê û zorbûnê. Di berê de rêkê bi tenê bûne hêlana wan vîrusên di nav leşî de radibûn bi destnîşankirina cihên wan xanên vîrusan dagîrkirîn û kuştina wan xanan. Lê evro di ser wê çandê re ku dermanên dijî vîrusan her hêjta dikêmin, lê jimareka zorên dî pêşexistina wan ya dihête kirin.